Îro li Enqerê Hevkariya Ked û Azadiyê civînek li dar xist û plan û bernameyên xwe yên hilbijartina diyar kirin. Xeyrî wê jî partiyên dî yên siyasî dikevin lîstên wê lîstê û her wesa jî cuda jî dikevin hilbijartina. Peyamnêrê Dengê Amerîka Eyûb Demîr ji Enqerê rastewxwe niha bi min re ye. Eyûb dem baş çi tiştê nû e? Nû heye ji wê civîna îro a Ked û Azadiyê û bernama wan ji bo hilbijartinan. Dexîl rastî êdî Tirkiye kete nav xeta hilbijartinê, civîna ked û azadiyê hate çêkirin. Di vê derê de yanî şeş partî ji xwe cî digirtin. Di nav van partiyan de yek derket, Partiya Ked û ya Kedê ya Tirkiyê. Rastî di vê derê de gava em temaşe dikin, yanî êdî her tişt xeta xwe jî diyar kir. Partiya yanî partiya ku partiyên ku di vê derê de cî digirin ji vî şûndatir wê lîsteyê xwe radestî YSK'ê bikin. Piştî viya jî ji xwe şiklekî din derkeve. Lê rastî em bêjin di vê îtifaqa ked û azadiyê de tiştekî taybet ew bû ku şeş partî bûn ji vana yek yanî Partiya Ked ya Tirkiyê bi tena serê xwe 52 qadên hilbijartinê de wê beşdar bibe. Di aliyê din de jî Îtifaqa Ked û Azadiyê jî wek pênc partî wê ciyê xwe di nav îtifaqê de bigirin. Dîsa di vê derê de rastî herî dawî îro lîste yanî lîsteyên partiyên siyasî yê herî dawî encam wê derkeve pêş. Çi ye vana? Mesela her partî lîstê xwe amade kiriye teqrîben saet yanî herî dawî saet pênc e wê mecbûr bibin bidin ew ê YSK'yê. YSK piştî wî jî wê li ser vana lêkolîn bike û kî wê bikaribe bibe endam an jî nebe wê encamekê derxîne. Baş e Eyûb yanî demek ne kurt e ji bo ku ew lijneya pêdaçûnê bi ser navên namzedan de bike ku wê zimanê jimarê wan gelek bin. Yanî ez nizan yasayên taybet hene ku yekî ji wan bo nimûne red bikin endametiya wan yan yan namzedkirina wan e? Rastî di vê derê de têdî tiştekî hiqûqî ye. Yanî YSK an jî Lijneya Hilbijartinê ya Bilind ew endamê ku digire ser wan lêkolîn dike. Gelo ji vana di warê qanûnî de kî dikare bibe an jî kî nikaribe wê encamekê derxîne. Lê rastî ana lîstê dikarim bêjim ku yê hemû partiyên siyasî diyar bû. Mesela yê HDP'ê de du hevserokên HDP'ê yek Pervîn Buldan wê li Wanê bibe berendam, bibe endam, yê Mîthat Sancar jî wê li Rihayê bibe û gelek endamên din jî hema dikarim bêjim ku diyar bû lê yê vana resmî nînin. Yanî saet pêncan de YSK herî dawî wê lîsteyan bigire wisa diyar e ku piştî pêncan hemû kes wê rengê wî diyar bike. Te gotî ku mesela hinek partî yan jî behsa qadên hilbijartinê kir. Çima li hinek cîha wan namzed nabin bi taybetî jî a Ked û Azadiyê yanî Tifaqa Ked û Azadiyê? Îtifaqa Ked û Azadiyê ji şeş endama pêk dihat. Serê serokatiya vê ya jî ji xwe HDP'ê dikişand. Têdî HDP nakeve nakeve hilbijartinê. Sedema wî jî di ana makezagona Tirkiyê de yanî qanûna destûra bingehîn de girtina HDP'ê heye. Li ber wî jî ew di nav Partiya Çep ya Kesk de beşdar dibe lê evana tevayî nav îtifaqekê de ne. Lê ev îtifaqê de şeş partî hebûn ji vana yek Partiya ya Ked ya Tirkiyê got ku ez ê bi tena serê xwe bikevim. Vê ana pênc partî wê pêk va bikevine vê îtifaqê de. Lê di aliyê din de jî rastî duh civîneka din jî hebû. YSK'yê qura çêkir yani di vê derê de kîjan partî kîjan sirayê de wê têkeve rêze de têkeve ev diyar kirin. Mesela partiya îtifaqa Komarî xala yani hêz rêza heştemîn de ye. Îtifaqa Ked û Azadiyê nehemîn de ye. Îtifaqa Millet jî hejdehîn de yani rêza hejdehîn de cî digire. Eyûb Demîr, Peyamnêrê Dengê Amerîka li Enqerê rastexwe bi me re bû. Gelekî spas Eyûb.